Salvegera qenatê li we pîroz dikin û li hemû kedkarên qenatê ê li vê derê jî û ê li pişt kamîra jî û him li hevalê xwe yî ê rêcê jî. Xwe ana em hazirtiya bernameyê Şanûzan dikin. Şanûzan bernameyekî pirs û bersiv e. Hinek mêvan tên cem me. Ji xwe em pirsa pêşkêşvanê me pirsê xwe amade dike, hazir dike. Em jî li gorî wê li vê dekê amadekariyê xwe dikin ji bo em bername bi awayekî serkeftî derbas bikin. Ji xwe di bernameya me de yanî di maweyê 45 deqeyê hazirtiyê gojêr tê kirin ji hin ji aliyê dîmenayê hin ji aliyê taytlê hinek tişt pirs hene bersiv hene bersivê rast bersivê şaş tiştin heyî ku Me mero bala xwe bidê dê tiştekî cuda ye yanî ji xwe ev bername bernameyekî gelkî tê şopandin li gorî yanî em dibînin gorî ku em ser wê zanin yanî bernameyekî gelkî serkeftî û bi awayekî gelkî xweş derbas dibe. Him ji aliyê deng Hemû bernameyê me jî wisa ne te dît her bernameyekê yanî hinek kes taybet hene li wê temaşe dikin. Belê rast. Wisa ew jî bêguman tev hemû dewlemendî. Ji xwe yanî bernameyê me gelek gelekin civakî hene, aborî hene. Him wekî din jî bernameyên ê taybet hene. Ji bo rewşên siyasî, rewşên taybet tiştekî nû derkeve, derbas bibe. Ji xwe em jî li vê dekê weke beşê rêce beşê herî girîng û sereke yê li Tensîq gereke hebe ne wisa yin we di navbeyna wan de weke zîncîreyeke gereke hemû me ez ê bihata me ser vê mijarê. Ji ber ku eger koordîne nebe tu dizanî wê li ser ekranê wê kêmasî û pirsgirêkên gelekî cidî derbikevin. Xwe yanî beşê rêcê beşekî wek grûpek saxi ji gelek kesa pêk tê di du beşê me hene. Yanî ew beşê ê herî sereke li vê dekê rîcistor e. Rîcistor heme tefaul ji cem wî ye. Çi bibe, çawa bibe, bi çi awayî ew tehekumê di vî beşî dike. Yanî ew perspektîf û talîmatan yek bi yek li ser hemû yanî xebatkaran belav dike. Û beşê deng jî ew beşekî herî hesas e. Yanî dema ku deng tune be, bi ew bernameya ne bi awayekî serkeftî derbas be ji ber ku ew deng yanî mînak û esasekî gelekî bi yanî sereke ye di vê beşê rêcê de.